Ji Rojavayê ji qada Rojava bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro de balê dikişînin li ser nivîskarekî navdar li Rojavayê Kurdistanê. Ev nivîskarê hanê ji heşteyî ve heta roja îro karê nivîskarî, helbestvanî û mijarên wekî dîtir, lîkolîn yan jî gotaran Her wekî din, di nava jiyana xwe de ev tiştê hanê xebat daye meşandin, wek me anî ser ziman ji salê heşteyî ve û hetanî roja îro ev yeka hanê berdewam dike. Mamoste Ebûdê Mexso bûye mêvanê me. Di riya xeleka xwe ya îro de bêtir jiyana wî nas dikin, xebatê wî nas dikin, helbestên wî jî bêguman guhdarî dikin. Bi xêrhatina te dikin mamoste, ji bo te dibêjin roj baş. Xêrdar be, roj baş, nava xêriyê de bin. Çawa ye roja te çi ye? Gelek spas, baş in, baş in spas. Gelekî spas dikin. Mamoste me hin agahiyên biçûk li ser jiyana te me bînerê xwe wekî destpêk me da parvekirin. Ji salê 80 heta 81ê te dest bi xebatên nivîsandinê kiriye. Sal bi sal dibe ku hin guhertin bi te re çêbûne, sal bi sal te gavnî din, deriyên nû di jiyana xwe de vekiriye. Em wekî destpêk bi giştî li ser jiyana te ji salên heşteyî ve û heta roja îro te xebatekî çawa da meşandin, te deriyên çawa li pêşiya jiyana xwe vekirine? Gelek spas ji bo vexwendinê. Niha li salê heşteyî heta vê gavê ku ez behsa jiyana xwe bikim bi rastî xelek têrê nakin. Bêguman. Hem ji milê siyasî de jî û hem ji milê wêjeyî de jî em karê siyasî jî demê berê me dikir. Ji xwe ez mijara me nivîsê îro em ê ser nivîsê biaxivin. Di destpêka salê heşteyî de 81 min dest bi nivîsa helbestê kiriye. Yanî çi bandor li min kir, çi bû ê ku hişt ku ez helbestê binivîsînim, bi rastî min jî nizanîbû yanî. Yanî ez Li gund ez ji dayik bûm, gundê Dawdî li gel Çaxir Bazar girêdayî bajarê Amûdê. Ji xwe min jiyana xwe zaroktî heta vê gavê li bajarê Qamişlo derbas kirî. Yanî ji heftê niha heta vê gavê ez li bajarê Qamişlo dimînim. Lê dema destpêkê yanî zaroktiya me 12 13 salî, 14 salî, 15 salî duan nava wan wê demê de Em wek zarokên gund em derdiketin serê bêndera, em derketin ser sînora, nav şûva, nav beyara, em diçûn ber pez, yanî kar û jiyana gundîtî. Me dî helbest bi mir derdikevin. Yanî carekê min ji min ji xwe re ez li ber pez bûm. Komên piştî ê biçûk min ji xwe re danîn ser hevdu û min komek mezin çêkir, min kir ji xwe re sî. Min sî û ez li ber wilo min pal da. Ew komkê ku min kom kirin li ser hevdu min kir helbest. Di wê demê de ez behsa wê demê dikim. Anî min got piçik piçik min pûş lê kir koma mezin piştî çêkir baran bariya pûşên riziya ew ya dijmin hûr nekir ode min çêkir pûş li ser kir ez di bin do dilopa kir birûzkê avê dîwar hejiya xanî kes mir bû çiya. Ev helbestayekê bû. Hani ev bi çi yani bi çi na na ayekê bû ev piştî wê na ayekê li ser feqîrtiyê bû. Hew min got ev çi mir derdikevin. Yani baş baş min bîr nedibir bê ev çi ne yani. Deste xweşik li hev diwanî. Erê yani. Dengê Cegerxwîn, awazên Cegerxwîn, behsa Cegerxwîn dihat kirin. Lê dema ku ez bûm sefê hefta û ez hatim bajêr, te dî dema mirov ji gund dire bajêr, jiyana mirov tê guhertin. Hîn dema mirov li gundê kurdiyeta meroyî, zimanê meroyî, çanda meroyî heta ku em diçûn dibistanê erebî jî dema em dibistanê vedigeriyan çanda me yê kurdîtî bû yani tişkî dê tune bû. Lê dema ku ez derbasî bajêr bûm tiştên di hatin guhertin di jiyana min de. Yek ji wan tiştana got ez li berhemê Seydayê Cegerxwîn geriyam. Ê di wê demê de jî heta mirov dîwanek didît û mirov nikarî ji her kesî jî bipirsiya. Ji ber desthilatdariya dewleta Be'sê lê dar bû, kesî newêrî bû. Lê em nûhatî bûn, ew mêranî û ceger li cem me hebû, me dipirsî. Min xwe li ser dîwanê Seydayê Cegerxwîn fêrî zimanê Kurdî kir. Piştî ku min xwend, min hevalê xwe Ew jî fêrî zimanê kurdî kirin. Grûpê biçûk min çêkirin. Ew di salê 83 de. Grûpê biçûk çêkirin di mala de meselen di mala. Feyselê Mîro, li mala Hesenê Enes, li mala Mihemed Seîdê Tilcemanê cîranê me bû, li mala Heyderê Meskeniyê. Me grûpê biçûk di malê wan de çêdikirin çar çar, pênc pênc din wê derê me ew fêrî zimanê Kurdî dikirin. Bi vî rengî jiyana min a helbestvaniyê û hezkirina ziman dest pê kir. Û hino hino dan û stendinê xwe min bi nivîskar ar kir, helbestvanên wê demê. Di hîjdê meha sisiya de min sala 1985 a bûneya rojan Newrozê ez li bajarê Hesekê bûm mêvandar. Min mamoste Salih Heydo ji xwe silavên min germ najêr hene û min rehmetiyê Seydayê Tîrêj li wê derê dîtin. Min her du di wê demê de bi hevdû re ew nas kirin. Min helbestê xwe şanê wan kir. Bi rastî her du yek li milê min çepê bû yek li milê min ê rastê bû. Her du jî destê xwe li milê min da û kêfa xwe pir anî. Ew jî min çend malkê helbestê ji wana re gotin. Ew jî li ser kê bû? Li ser di 83 de îca Keçeke Kurd şolê 20 25 kesaya ta fêrî zimanê Kurdî dikirin. Tenê tîp. Îca ew kesa ez biçûkê gişa bûm, wan kesana yên textor bûn, yên parêzer bûn, hamî yên mamoste bûn, temenê xwe mezin bûn. Her yek xelatek ji wê mamosteyê re anî. Ê me ez zaro bûm, dixwend, şagird bûm, sefê hefta heşta bûm. Ez ê çi bibim jêrê? Ez şagirtim vê derê ez tena xwe me ez dixwînim. Elmuhim helbestek min ser nivîsand. Ew helbestaya yanî ev bû gula pirjî rûzan ser sîngê danî Kurdistan. Xweşik û rind e perîşan bi mamosta re bû bi me mamosta bi me şagirtar bû mamostan hejand hejand dilê xortan çima xwişkan min ne jivan gulek kêm bû ji nav baxan bi gulek nabe gulîstan de her gulê de her gulê şêrîn gulê şêrîn gulê. Ev helbest Min şanê Salihê Heydo û Seydayê Tirîş kir. Erê. Kêfa wana pir hat û bi vî rengî min helbest nivîsand û berdewam kir. Heta 89 dewletê êrîş danî ser malê. 37 helbestê min di wê demê de birin û soz mir danî qaxid danî û tu bes van tişmişta binivîsîne û Kesin hebûn mudaxele kirin ez hatim berdan û vî rengî min dest bi nivîsa helbestê kir. Belê. Yani em jiyanê bêjin pir dû dirêj. Bêguman belê. Ema di nav de pir tiştên wisa xweş te jiyan kirine mamoste. Belkî çend mewqifin wekî ku dibêjin yan jî çend mînakê di jiyana te de çêbûne. Ema ez bawer dikim ew tiştê hanê hiştin ku wisa piştgirî dan te. Ku di xebatê helbestvaniyê berdewam bike. Ne wisa ye? Belê ez ê mînak naşter bînim, rast dibêjim. Erê. Na dema ku mirov helbestê dinivîsîne di mejiyê mirov de dirû tê helbestvanê me kînê ku mirov berê xwe bide wana helbestê xwe ji war bixwîne. Te dî wek min got em zaro bûn. 15 16 salî 17 salî mirov zaro. Ekîd e. Di 85 de bi rastî pere jî tune bûn ku ez herim Şamê. Erê. Yanî hevalekî min Şamê dixebitî jê digotin Ebdilxenî ji kevrê spî bû. Layê Beşîr bû. Wî got gozê te min cem Apo Osman Sebrî Şamê. Gozê gozê te bibim jî û te vegerînim jî û te li cemê bixwe vexwe jî û yek wereqe jî ne lazim e. Rabû ez çûm 15 roja ez li wê dikê ma. Ji xwe ez li cem Şehîd Hemza ma me. Li wan 15 roja de Ruknedîn. Erê. Û me dan û stendineke mezin di wê demê de Apê Osman nas kir û şêwazê helbestê û zimanê Kurdî û ca em li ser mijarê wêna baş baş em vebûn yanî helbestan û jen çawa ca ez me dan naskirin. Erê. Apê Osman jî wê çaxê jî yanî temenê xwe mezin bû ser 75 hebû. Belê. Nivîskarê ku mesela te hin ji wan anî ser ziman. Hin helbestvan nivîskar te nava axaftinê xwe de anî ser ziman. Lê cudatir mesela nivîskarê ku te wan dîtiye, te hevaltî bi wan re kiriye kî hene? Na ê ku hevaltî emrê dirêj min pê re derbas kiriye mamoste Salihê Heydo hîn li jiyanê ye. Erê, Xwedê emrî dirêj bike. Amîn. Ji 85 de wek yanî Li cem li malê heta vê gavê jî heta vê gavê jî yanî odeke ku wîna heyî me text lê danî du cara ku tê cemê ew dir odeka wîna taybet e. Belê. Seydayê Tîrêj min dan û sendin baş pêr kiriye. Seydayê Dilbirîn ez tir bêjim Seydayê Keleş ez wî cîranê hevdû bûn. Ji xwe tiştê min wîna pir nav hev re jî hene. Dema ku dewlet dihat êrîşî wîna dikir, ew li qata jor bû, berhemê xwe davêtin hewşa me. Min jî diavêt hewşa mala Ebas, cîranê me yê dibû. Yanî carcarkê min pêr şer kir piştî çûn gew min got ma ez xwe distirînim, halê min nibisî min ê, tu jî pirtûkê xwe davêje hewşa me. Bi vî rengî me Seydayê Keleş min jî me bi hevdor dor 17 18 sala me em cîranê hev jî mane me bi hevdor jiyan jî kiriye. Me helbestvan yanî ê me dîtin Mehmûd Sebrî beriya çend sala wefat bû. Yanî ev ê salê vê demên dawî de Ferhadê Içmo yanî me erê geleke kesa dîtine. Heta niha me em dikarin bêjin rib ji sedî 25 ji sedî me ser jiyana te nas kiriye. Kam helbestekê guhdarî bikir mamoste dibe? Divê çima Tamam. Tê çi helbestê ji me re bêje? Tiştê gon hat hilbijêr wek helbesta yekemîn diriya bernama me tu gotibîn ser ziman. Ew ji xwe te du helbest gotin ha heta te axaftin kir te du helbest gotin. Ha xweş bûn ew. Ew ê destpêkê bû. Ha ê destpêkê bû. Ewana ew birin dewletê birin. Ew Ama di mejiyê te dimane. Mejiyê me dimane. Na beşek jê min kiriye dîwana xwe de. Erê. Wela ez çi helbestê bixwînim li cem wek hevdûyî lê ez dixwazim îro çi bixwînim. Apê Ûsivê Gulo, Şehîd Ûsiv Gulo, tedî bav û kalê 14 şehîdayî ew neviyên xwe di teqîneke bêbex de ew şehîd ketin. Van rojana, van rojana yanî bîranîna wî nayê. Erê. Ji bo vêna ez dixwazim helbesta min li ser apê Ûsivê Gulo danî, ez dixwazim wê helbestê bixwînim. Navê helbestê jî navnîşana wî na Bûyera Hilêliyê. Belê. Kengî bû te ew danî? Di bûyera goçê û dema goçê bû. Di bûyerê bi xwe de? Di bûyerê de. Aha, di eynî salê de. Erê ez çîrokê jî bêjim. Yanî ez û apê Ûsê ser 40 salî re me hevdu nas dikir. Erê. Ez 20 salî bûm nava kar û xebatê de. Ew jî 40 salî bû teqrîben yek sal du sal kêm zêde. Ew jî kar û xebatê de bû. Ji wê demê de ez wî hevdu nas dikim. Wek bavekî tim yanî dihat cem min serdana me ez çûm serdana wî na heta demê dayî gava ez çûm cem ew gora apê Osman li ber kevirê miradiştê me ew dibir ji ber ew apê Osman Sebrî gelekî bi hevdor mane. Ji bo wêna jî min helbest li ser wîna nivîsand dema ku şehîd ket. Ê min helbest nivîsand min dî helbest têrê nake. Min kir çîrok min dî çîrok têrê nake min kir roman min romanek ser wîna nivîsand. Piştre gava min bixwaze em karin ser romana wî jî biştexilin. Belê. Bûyera Hilêliyê Şehîd Ûsivê Gulo. Li pey bavê şehîdan tev biçin şer, şerê jînê li Rojava seranser. Wekî şêran li meydanê çeleng bin, li ser şopê binîşan û bideng bin. Kesên bêbext bi pîlanên xuyanî li ser kalê hilêlîka me danî. Bi tang û top, bi tang û top li ser xakê bikar in, me jî hov in timî dostê neyar in. Dilê Kurdan, dilê Kurdan tu bû sembol û nîşan, ji ber derdan bi tevger û bi rêşan. Bi rêzdarî wekî roka li ezman birîna kûr li Kurdistan tu derman birîna kûr li Kurdistan tu derman. Kurê Kurdan Kurê Kurdan serî hildan bi vînê Didin sozê bi wê xwîna birînê. Hemî gerdûn dijî dozê bi kar in, bi rêzanî li hember wan şiyar in. Xeber hat ew çi agir bû ji nav dil. Xeber hat ew çi agir bû ji nav dil. Hemî Kurd tev kirin yek dest û yek mil. Gula bava. Gula bava bi geşbûna gulîstan. Welat jîn da buhar û bax û bistan. Şehîd bang kir li ser çavan tu hatî. Şehîd bang kir li ser çavan tu hatî. Bi nav û deng wekî Zab û Feratî. Bi nîşanî li cem lawan derûnê te pêk anî giyanê serxwebûnê. Şehîdê kal Şehîdê kal bi raman û bi tevdîr civaka kurd kirin zana gelek jîr. Te hilda ser milê hêzdar bi vînê, gulên rengîn te avdabûn bi xwînê. Birîna kûr nema vala ji avê, ji bahoz û ji volkan û ji tavê. Li her warî bi zanîn û bi tevger, ji bo kurdan heval û hem birader. Bira û bav Bira û bav li ser şopê xuyan e, wekî bazê li ser banê çiyan e. Çiyayê zêr Çiyayê zêr tu bû serkêş û serwer, bi dîrok û bi nasîna xwe bawer. Çi bîr bir bû? Çi bîr bir bû xwedî biryar bi nîşan, Birîndar bû ji ber derdan û êşan. Li ser kêlê belê ev nav çira ye, Wekî rokê bi tîrêjan xuya ye. Li ser xwîna te îro Kurd dibin rêz, Dibin yek dest bi raman û bi yek hêz. Heya heta yek kes li nav Kurdan bimîne, ji bo dozê divê heyfê hilîne. Em ê peyker û ramanê te hildin, dijî hovan şiyar û serbilindin. Dikim hêvî ji Yezdanê dilovan, bila ev gor bibe merqed û homan, bila ev gor bibe merqed. Û homan. Gelekî spas dikin dest û hestê te sax be li ser nivîsandina vê helbestê. Te behsê kir, te got yanî bi şehadeta Apê Yûsif ne tenê wekî helbest, piştî helbestê te kir çîrok, piştî çîrokê jî te kir roman. Çi yê ew tiştê ku hişt di van gavê hanê biavêje heta ku hişt romanekê li ser wî binivîsîne? Niha mirovê bi ijdan divê bi ijdan biaxive û binivîsîne. Min ev helbest nivîsan min dî helbest têrê nake. Min got dê çîrokekê binivîsînim, jiyana yî bikim çîrok. Min kir wek çîrokekê min dî têrê nake. Min dî çîrokê derbas dike. Ji lewma min berê xwe da romanê û romana yekembîn bû min li ser apê Ûsif Şehîd Ûsifê Gulo nivîsand. Bi rastî ev roman min bi hêsrê çavan nivîsand. Ev rastiyek e. Di sala heta min her tişt kom kir û min nivîsand, kir berhem. Rexnevanên mîna Xalis Misewer rexnevanekî pir tûj e. Got pirtûka dixwîne yani wek erebî te dî bê rehm û şefeqet tune yani. Erê. Rexneyî pir tûj in. Dema ku ev piştî ev roman derket û roman xwend, grûpek nivîskar a heye li ser nivîsandibû gotibû îro min romana Qelen bi dawî kir. Navekî pir xweş û naverokeke pir hêja ez bi vê na bi vê romanê re ez du carî giriya me. Yani dema ku yekî wek mamoste Xalis û rexnegirekî tûj ku bi romanê re giriyaye, wê çaxê ez bi wî hestê xwe ez giyam wê asta ku min mafê vî şehîdî dayê. Ez giyam. Dema ku min dî nivîskara û siyasetmedara roman bi mir axivîn roman ji min xwestin û siyasetmedarê di astê bilindî yanî rêvebir in. Got me navê romanê bîstî û mijarê bîstine em dixwazin bigê me em bixwînin. Yanî heta hinek ji wan jî ew jî bi romanê re giriyane. Taban bi min ştexirêne. Çima bi ew şêwazê ku heye çi bû min ew nivîsandî. Yanî dema ku dayik dibêje agir bi mala min ket li min mal wêranê. Bi wê şêwazê min nivîsandiye. Me ew zimanê gelêrî min nivîsandiye, zimanê civakî min nivîsandiye. Ne zimanekî ku civak jê fêm neke min nivîsandiye. Min wî zimanê ku fêm kirî, ji bo vêna jî vê romanê bandoreke pir mezin di nava civakê de kiriye. Û niha di vê gavê de jî gotûbêjek çêdibe nû biryarek bê stendin nû bê wergerandin zimanê erebî û zimanên biyanî jî. Belê. Nizanim wê heq bide mamoste. Te dît cara ji ber ku te gote bi zimanê gelerî çêkiriye û zimanê me yê gelerî ne wek zimanên mesela gelerî yê erebî ye yan gelerî yê îngilîzî û her wekî dîtir e. Nizanim wê maf bide ew mafê ku û yan jî ew hestê ku bi romanê re tê jiyankirin wê bi zimanê din gor nerine te wekî nivîskar û xwediyê romanê wê bide an na? Na gama ez dibêjim zimanê civakî û gelêrî yanî qest pê nûne ew zimanê ku zehmet û peyvin dikeve nav de û ku ku xwîner dixwîne wateya wan peyvan nizane. Belê. Yanî min wî zimanê nivîsandî zimanekî resen, zimanekî akademî, zimanekî ku her kes bixwîne wê yanî wê jê re hesan bi ku bixwîne. Wek dema ku yek wek mesen min zimanê erebî demê berê min dixwende, gava ez erebî dixwînim ez wek wek bilbilekî ez dixwînim yanî ez dixwînim. Dema ku ew romanekî zimanê kurdî jî xwendibû eynî wek wî hesan bi li ser wî. Hesan bi li ser. Eger kî hesan bi li ser got kare bi wî zimanî wî zimanî bixwîne û wateya wê tê naskirin. Ew kesayetên dendirê romanê de gotûbêj û civak û xwedîderketina li civakê û çawa pirsgirêkên ê partiyên siyasî ku dibin konê Şehîd Ûsifê Gulo de Mesela ne PYNK ma, ne NKS ma, ne kesayetên Ereb ma, yanî Cizîr û hemû der gol bin wî konî kom bûn bûn yek dest. Yanî negotin wela em filan partî ne em filan partî ne. Bi welatparêzî hemî nêzîk bûn û axaftinê xwe jî bin wî konî dan. Me giş xistine vê vê romanê de. Cê şenazeyê ji ber vî rengî Dilşad û Bextewarî ê ku dixwîne û dîroka wî jî tê de yê. Dîroka wî jî di vê romanê de min nivîsandiye. Belê. Destê te ji bo navê Sawê Guman. Gelekî spas ki ji bo nivîsandina wê û spas ku tu bi xwe karîbû rastî di riya romanekê de bigihê dilê her kesayetî heger ne siyasetmedar be, ne nivîskar, ne helbestvan be, tiştekî belkî eleqetî wî vî tiştî tune be tenê apê Yûsif nas dike heger nas jî nake Dikarî bigihişta dilê wî. Em diçin li dosya xwe temaşe dikin vedigerin lê bi helbestekê em vedigerin. Çê dibe? He dibe. Tamam. Hûn çi li helbestê welatparêz dixwazin, evînî dixwazin hûn çi dixwazin ser çavan. Belê, belê. Em lê temaşe dikin û vedigerin. Tamam. Bînerê me ji xwe dosya me ya çîrokên zaroka amade ye. Lê temaşe dikin û bi helbestekê ya mamoste li we vedigerin. Roj baş, dem baş, temaşevanê me yî hêja û delal. Em ê katek xweş bi hev re biburînin bi dosya çîrok, çîrokeke nû ji çîrokên serpêhatiyên me yê gelê cîhanê be, yên me be cudatî nîne. Em belê em ibretê û fêdeyê jê bigirin çîroka me îro çi ye dibêjin. Dibe melek û cih û warê wî û xweşbûna wî û cihê xweşbûna tê de lê li xwe dima ecêbmayî digo ez gelkî wilo yanî tevlî goz qeral im, tevlî go ez melek im, tevlî goz paşa me lê ez dibînim ez dibînim go Ez dibînim ew kesê li ber destê min, rêjberê min, ez dibînim wilo kêfxweştir ji min, wilo geştir ji min. Çi mesele ye? Ez melek û ew rêjber, yanî wek bi erebî dibê xadim, dibê misteşarê wî jê re gotî, gotî qeralê min, te lîska not û neha bi vî rêjberî re te Tecrûbe kirî pê re got na. Got lîska no to niha çi ye? Got ka ev rêjberê te mala yî li filan derê? Got belê. Got 99 zêra jêr têx kîskî û deyn ber deriyê wî belê li ser deyn sed zêr tê de ne. Ne 99, 99 di hundirê wî de ye. Lê ser binivîsîm bê sed zêr tê de ye û deyn ber deriyê wî. Wexta derkeve wê bi wan zêra bibîne pê xenyayî bibe. 99 di hundir de li ser danîn sed zêr. Ê rêjber derket li wî kîsî qelibî çi tê deyî vekir çi mine rê ji kêfa firiya dî ser devê kîs nivîsandinê sed zêr û ew zêr jimartin dî gu 99 zêr. Ew gu melek sed zêr danî û 99 kay ji ew zêrê dib ku çûy law Xwedê ya jê ketî elvan dera ketî û ez ez ê lê bigerim. Divê sed be û divê ez bibînim û ca geriya xwedî li ser û vir diçû û vir diçû û ne şevayî ma şev û ne rojayî ma roj li wî zêrê han digere ew ê ku elesas sed zêr ku melek daniyê sed zêr in li wî digere û ew tê dikêmê heyata xwe jiyana xwe îca kir wekî dibêje dojeh hema digo ew zêrê sedî kanî ka ez çilo bikim bi ku çû aha û ca melek û wezîrê wî jî wî binçav kirine muraqeba wî dikin dîk xweşiya wî nema mêrik dev ji not û neh zêra berdayî dibê zêrkî windayî heyî ka bi ku çû ez ê bînim dibê nih serê melek li hedanê ketiyê go eywa go mesela not û neha û lîska not û neha ev e Xwedê ev jî ez im ma ev nimeta ku Xwedê Teala dayî me û ev xweşiya ez tê de çi kirî ji aciz bim, çi kirî ji xemgîn bim, eyn wek vî rêjberê min min hatî. 99000, 9900 nimet di nav lepê min de ne, ji ber ku ez jî li yekê digerim ku ku tune ya ne li ber çavê min e, ji ber wilo Xwedê Teala xweşiyê nade me. Min nas kir çi mesela not û nehayê Tu berdidî tu li a windayî sedî digerê ji xwe esas jî jêr tune. Divê tu mirov şêkirdar be, pesindar be, ji ji nimet û xweşiyên xwedan not û neh be, bi hezara ne li yeka ku ku bêwindayî di fikra wî de li wê xwe bi wê winda bike û lê bigere. Belê tiştê di nav destê te de heye ew e tê pê jiyana xwe xweş derbas bike ji bo wek ê rêjber li te neyê û wek ê qeral jî li me neyê û em bi nimeta di nav destê xwe de em qerarê pê bidin û em bipejirîn û kêfa me jê bê û ta carek din em bimînin di xweşiyê de û hûn jî bimînin di xweşiyê de û her katê di we xweş bin temaşevanê me yê xoşewîst û delal gelkî gelkî bi xatirê we dema we xweş be. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan niha jî mamoste ji mer helbestek amade kiriye. Mamoste heger tu bixwazî beriya helbestê bibêje tiştekî derbarê vê helbesta hanê de mesela ji bo kê te nivîsandiye, di bûyerê de bû, di kîjan salê de bû wekî axaftina destpêkê ji bo wê. Pirê helbestê min pirê wana yanî waqiî ne yanî tiştê ku pirê wana hinek jê na. Lê ev jî ev helbest min li ser şehîd Bêrîvan daniye. Bêrîvan keçeke ciwan bi moralên pir bilind bi çand û wêjeyê ve girêdayî bû. Karmenda çapxaneya Sîmavê bû. Beriya du sala di roja cejna Xiristiyana de a 25 meha 12 dewleta Tirk bi balefira li Sîmavê xist, çapxaneya Sîmavê xist. Ew jî karmenda wê bû û keça a wehîd bû, a tenê bû, a bavê xwe û can xwe bû. Pir li ber dilê wan jî pir delalî bû. Keçeke bi rastî pir hêjayî bû. Me jî xwe hazir kirim herin cejnê. Û van balefira ezmanê Qamişlo çû hatin em belav bûn. Min bîst go şehîd ketî ji Enteriyê ye. Rabûm bandor li min kir min ev helbest li ser şehîd Bêrîvan nivîsand. Belê, kerem bike. Çi cara go ez dirim jî goristana Delîl Saroxan gorê go ez dirim cem wan gora yek ji wan gora jî ez dirim silavekê Belê. li gora wê nadikim. Belê, kerem bike. Gula Sîmavê Bêrîvan, şehîda çapxaneya Sîmav. Erê bêrî, erê bêrî tu bêrîvan û destanî. Erê bêrî tu bêrîvan û destanî, Xwedawenda bi rêbaz û bi nîşanî. Li her warî çira danka li ezmanî Ji bo jînê ferişt canê tu heyvanî, tu heyvanî. Tu ser taca keça kurd û zinarînî Tu ser taca keça kurd û zinarînî Kenê eşqê li ser xakê difûrînî, girê êşan li pênûsan dibarînî. Dilê dayê li ser bêrî dilorînî, dilorînî. Te dîwarê şevên tarî bi lez razand, Te dîwarê şevên tarî bi lez razand, Li ser dêman kulîlkên geş bi vînê çand, Li bajarê evîna dil xwe rawestand, Kiras gewrê li van ezman buhar barand, buhar barand. Belê şengê, belê şengê ciwan rengê beşer canê, belê şengê ciwan rengê beşer canê, ziman lal bû ji ber êşên li cîhanê, bi vîndarî bibin gorê bi dîlanê, kilîl gewrê vejîndarê dil û canê, dil û canê, dil û canê. Gelekî spas dikim. Destê te ji bo nivîsayê sax be, cihê wê jî bihuşt be. Gelekî spas dikim. Hemî şehîdan. Belê. Mamoste niha te got car carnan di bûyerê ku li Rojavayê Kurdistanê diqewimîn, yanî meselen ya Apê Yûsif ya Şehîd Bêrîvan, te di nava bêj xebatê xwe de te ji bona kesayetê wan û xebatê wan bêguman te bi xwe meselen te bi erkê xwe rabûye wekî nivîskar. Di mijarên wekî dîtir de. Mesela niha em bala xwe didênê yê di alî rewşenbîrî, di alî wêjeyî de, nivîskarî û helbestvanî û hunerî de li ser asta cîhanê bi giştî ev mijar hene. Lê car carnan em dikarin wê teqez bikin di riya axaftinê xwe de ku Rojavayê Kurdistanê nivîskar û rewşenbîrên wê wisa yek yekser bi erkê xwe welatparêzî re dibe. Ev tiştê hanê mesela em cim nivîska û rewşenbîrên heger welatên Ereba yan dewletê dîtir belkî car carna pir kêm em dibînin. Bêtir balê dikişînin ser bêtirî xwe mijarên yên evînî yan xemgînî yan bûyerê ku di jiyana wan î kesayetî çêbûye. Erkê ku niha li Rojavayê Kurdistanê ji alî heger kesayeta we, rewşenbîr û nivîskarên wekî dîtir tê jiyankirin erkekî çawa ye? Niha Kesên nivîskar û rewşenbîr bi giştî çi çîroknivîs bê, helbestvan bê, romannivîs bê, ê lêkolînê bê, ê ferhengê bê, ê zimanzan bê. Yanî erkek dikeve li ser milê wî na ku li ser rûpelên gewrane yê dîrokê bi ijdan binivîsîne. Niha nivîskarên demê berê ê sedsala û keza vî rengî Yanî dibûn heta demekê jî bi taybet Rojhilata Navîn de nivîskar yên desthilatdariyê bûn, ji bo wê desthilatdariyê dinivîsandin. Yanî xwe nêzîkî wan dikirin ji bo di piştî aloziya li Sûriyê dest pê kir û şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Yanî ez nikarim bêjim hemî nivîskar û rewşenbîr bi erkê xwe rabûn li hember vê şoreşê her tişt nivîsandine. Belkî hinek nivîskar heta vê gavê goristanê şehîdan jî nas nakin û neçûn û hek nas dikin belkî neçûn wê dikî jî. Û hinek jî jî hene ê pirê wana jî bi şehîda re jiyan dikin, bi êş û birînê milet re jiyan dikin, bi ew germaya havîna re wan re jiyan dikin ku çawa bê kahrebe bûn, bê av mane bi wan re jiyan dikin, sermeyê di gomazo tune bû bi wan re jiyan dikin. Ew kesên xwedî wijdan ku ku bi erkê xwe re be van rojên dîrokî berxwedana gel, berxwedana civakê ku berxwedanî kiriye gerek van hemiya ji bo siberojê, ji bo zarokê me yên siberojê binivîse, ji bo ew zarokana nas bikin di vê demê de çi bûye. Na ji ber çi? Ji ber dîroka me Kurda na xelkê yanî pirê wê xelkê nivîsandî. Yanî Mihemed Emîn Zekî wana jê derxim ew ê Betlîsî yanî wekî de xelkê nivîsandî. Ji bo vêna nivîsandina dîrokê di îro de erkekî pir mezin e dikeve li ser mil û mejiyê kesayetê nivîskar û rewşenbîr. Û gerek bi ujdan nêzîk bibe. Bi bext nêzîk bibe, ne bi bêbextî. Yanî bûyerê ku meselen li Rojavayê Kurdistanê bûn, min li ser gelek bûyera nivîsandiye. Li ser teqîna Hesekê a Newrozê de min nivîsandî, li ser teqîna a Qamişlo min nivîsandî, li ser berxwedana Serêkaniyê min nivîsandî, li ser berxwedana serdemê ya Efrînê di 2018 dema ku 74 balafira êrîş danîn li ser. Efrîna dagirkiriya berxwedêr me nivîsandiye. Yanî ne tenê li bajarê Rojavayê Kurdistanê. Yên Bakurê Kurdistanê jî yanî tedî dema ku balafirên dewleta Tirk li Nisêbînê dixistin Nisêbîn û Qamişlo bi hevdû ve ne. Dengê wan teqîn û tang û topê ku Nisêbîn diket diket guhê me dijî. Ma gelo ew qey ew bandorê li me nake mane ew jî bajarê me yî. Ew jî bajarê me yî. Ew Cizîr û Silopî û Sûra Amed me ser wana tev da nivîsandî. Ez çima min nivîsand ez dibînim ku erkekî nivîskar e ku çi li welatê xwe bibîne ne tenê li alîkî welat yan li Rojavayê Kurdistan na li her çar aliyên welat çi bûyer çi çêbibe yanî Gereke ê nivîskar bi erkê xwe re be. Li gorî derfetê di destî wî de yanî. Li gorî derfetê ez nabêjim bi zêdî derfetê xwe. Çîrokek bê, helbestek bê, lêkolînek bê, gotarek bê. Gereke mirov binivîsîne. Ji bo vêna carekê ez bi Şingalê re diştexilîm min got ka rewş çawa ye ku wela balafir lê dixin li Şingalê. Wê şevê me got û bêj dikir ez û ew ciwamêrê ku ez pê re diştexilîm. Yanî şolê saetekê di dua ewlo ezman xewa min nehat, min helbestek nivîsand. Gurme gurme. Di nîvê şevê de bû min nivîsand. Hate şevek reş û tarî, gurme gurme, ser vî warî û bi vî rengî min helbest. Yanî qest pê çi? Ino çi tiştê li welatê meriv hebe Yanî dibê erekdarî li ser milê mirov û gerek mirov bî erkê xwe rabe û binivîsîne. Ev ev ji me tê xwestin. Bêguman. Mamoste em hinekî vegerin piçekî paşî de. Em niha gihiştin sala îsal. Ne tiştê ku niha li Rojavayê Kurdistanê tê jiyîn lê ka em vegerin piçekî bi heşteyî ve. Te cara destpêkê di riya axaftinê xwe de te ew axaftinek kir Ku mesela wilo komek peyv hatin ber çavê te, hatin mejiyê te û te ew peyvê hanê pevdû ve kom kirin bû wekî helbestekê û bi zimanê kurdî bû jî mesela. Di wê milî de meselen di wê salê de zimanê te kurdî wisa baş e, baş tê dîtin. Belkî mesela ne wek têgeh û tiştê ku niha tu diya helbest û nivîsê xwe bi kar tîne, te bêtir niha mesela di nava salê dîtir de te pêşxist ema hebû. Û em pê jî dizanin mesela di wan sala de Pir zehmetiyên zimanê kurdî hebû. Ez wê erê qedexe bû. Te çawa ew kom dikirin, te ew peyv ji ku derê anî, te xwe çawa fêr dikir. Romê ku qedexe bû, romê ku mesela zimanê kurdî hemû têgehê wê têgehên erebî bû, tenê ew ê pê dihat girêdan. Niha zimanê min î destpêkê zimanê civakî bû. Ji civakê bû. Wek muşterek Ama baş bû. Sedî sede we ya. Ew kok e. Erê. Civaka mirov. Yanî Dayika xwe tim min û wîna me em diştexilîn ew jî kengî bû dawiya şevê. Ji ber dayika min berxê me hebûn, pez hebûn, guher bûn, tenûr bû, qirşkê pembû bûn, pûş bû, ka bû, kadîn bû. Yanî bi dehê tişta hebûn yanî. Yanî ew dayikana ez maçî destê wan dikim ê wê demê yek bi yek. Û hev qasî diwestiyan. Cihê hurmet û ji xwe jin giş cihê rê hurmet û rêzgirtinê ne. Lê dayikên wê demê pir diwestiyan. Pir pir diwestiyan. Yani tên bîra min ez wilo matmayê dimînim. Dawiya şevê mesela gava tiştek tune bû yani ew televîzyon wana tiştek tune bûn. Çîrok bûn, gotûbêj bûn, destan bûn, tiştê ku hatin gotin ji devê bav û kala hatin gotin dihatin gotin. Ê me gotûbêj dikir ser çîroka em diştexilîn a me mozînê ew ê din hezkirin û vî rengî bû law pir tişt anîn ser ziman dayika min anîn ser ziman. Dema ku ez jî dibû sibe ez bi tena xwe derdiketim di nava gundê didîtin ez li çola ser sînor dimeşim navek li min kirin. Ji min digotin Ebû dîn bûyî. Çima ez dîn bûme? Ez tena xwe min dixwest ez bi tena xwe bimînim. Ez tena xwe ez tiştin serê min dirûn tên. Heta carekê xalê min ro diçû ava wek ana tê bîra min em li ser dika wan bû mala wan jî serê kaş bû. Mûl û helbestên digotin cegerxwînê ji min re. Henekê xwe me dikir. Ez zarok bûm, henekê xwe me dikir erê. Ev tişt dihatin jiyan kirin. Erê ev tişta giş me jiyan kirin. Yani ev giş çi ne? Ev giş Pirsgirêkên kelemê gulpuşiya me hatin avakirin. Yanî ji bedêla ku henekê xwe min bike bê cegerxwînê bêje a xwar dibû ya ew çi xweş bi ka de dibêj bêj. Bine. Yani gava ku ez bêjim Salihê Heydo û Seydayê Nemir tîrêj destê xwe li pişta min dan moral bilind bûn. Berê min dan helbestê. Li dema ku yek got ka te çi dibêj de her lo. Ama te guh neda. Na min guh neda. Tiştek tê ana kanî gava ku vebe ma guh dide lata kevira av û derdikeve. Û di wê demê de mamoste helbest bi rastî wek kaniyê dihatin. Yani ciwaniya me bû jî me çi dihat gotin me distend. Lê dema ku ez hatim bajêr im ew dîwanê Cegerxwîn û carê gava hevîna ez diçûm gund ew dîwanana min li gund jî dixwendin û min ê gund jî bi xwe re fêrî zimanê kurdî dikirin. Roj bi roj mejiyê me ro ca dihat dagirtin ji peyvên kurdî. Dema ku tu dixwînî mesela di wê demê de kê zanîbû şoriş çi? Kesî navê şoreşê netanî ser zimanê xwe. Hani kesî nedigot roj baş. Na gava yekî digot spas digot spas çi? Erê. Yani ev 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 çand hema bû em tê derbas dibin yani me ev civak me dîtî yani. Kesin hebûn ji dema ku me ji wan digot spas digot spas çi? Me digot yanî şukran. Digot bo ber ev spasî ji te re bi êm ji min re bi şukran. Hani xwe bi zimanê Kurdî dikirin yani. Yani wilo bû. Mixabin tiştê wilo dihatin jî. Dihatin jî. Heta vê gavê jî nekenê. Nekene bi zimanê erebî û girêdayîne bi zimanê kurdî û kurd in bi xwe. Ji bo vêna jî roj bi roj ew dagirtina mejî ji zimanê ê civakî û ê kurdî ew hat dagirtin û dibûn helbest û belav dibûn. Belê, belê. Em li helbestekî dî guhdarî bikin. Tê çi ji me re bêje niha? Ez çi bêjim keça Kurda. Ez ser yek heyî ser keça Kurda. Çê dibe. Çê dibe. Hûn jî keçê Kurdan. Tamam. Her bijî ji bo ked û xebata were. Gelekî spas dikim. Ew te kîjan salê nivîsandiye? Û sedem çi bû te nivîsand? Keç û xort bi hev re. Ez aşiqê karê wan im. Dema ku ez bînim kar û xebatekê ew dikin, na îro tu vî karê dike ez ê ê dijî dibînim ku karê xwe li ser kamîrê sekîn karê xwe dikin. Ez yanî ez nikarim hestê xwe bidim xuyakirin û keç û xortê Kurdan bi vî rengî kar dikin giyan vê asta hanê û di va vê rewşa heyê de û vî karê dikin. Bi rastî hirmeta min zêde zêde bi rêzdarî heta dawiyê Ez li wana dinerim. Ji bo vêna jî a keça Kurda keçên ku xwedî ked û xebat û ez dibînim ku sibaha derkevin heta derengî şevê vedigerin gijî kar û xebatê westiyayê vedigerin çawa radizên yanî ne wek heme keça tê nizanim xwe dixemilînin dirin filan derê me ev helbest li ser wê keça xwedî ked min nivîsandî. Deqekî bes ez jî dixwazim ku ez Te hejmara rûpelayê nas bike. Hejmara rûpela wê na nas bikim keça Kurda 68 e. Belê. Keça Kurdan Keça Kurda serî rakir li cîhanê çi şêrîn e. Keça Kurda serî rakir li cîhanê çi şêrîn e. Bi hişmendî, bi dildarî li her warî tu ew jîn e. Li jor dengê te dîrok e. Li jor dengê te dîrok e li jêr dayik dilî lîn e. Çiya deng da, çiya deng da newalên kûr birîndarê tu arîn e. Bi geşbînî bi awazan giyan erzan digorîne ji bo doza hebûna Kurd. Ji bo doza hebûna Kurd bi zanistî dişopîne welatê çand û zarava. Welatê çand û zarava bi çend olan dixemlîne. Belê zanim bi van bergan gulîstana ji Nesrîn e. Ji bo nirxên mirovayî, ji bo nirxên mirovayî çi bê xwestin bi cî tîne. Bi nefş û nêrgiza baxan, bi nefş û nêrgiza baxan wekî solîn tu mizgîn e. Ji vê avê, ji vê avê, ji vê xakê bi encam û biharîne. Buhar xweş tê ji tovên kûr li meydana bigurmîne. Li van çolan, li van çolan di cengê de peyama ser zinarîne. Tu nîşana jina kurdî, tu nîşana jina kurdî wekî Zîlan û Hevrîn e. Li Rojava bi pêşengî, bi sinc û hêz tu barîn e. Şemala Kurd. Şemala Kurd çira gerdûn wekî bilbil difîxîne. Gelek deng da, gelek deng da li şûnwara, li Zapê û li Hemrîne, li ser rêka weşîlana wekî barîn û mizgîne, me sûnd xwarî bi navê we didin sozê vegerinîne, me sûnd xwarî bi navê we didin sozê vegerinîne, vegerinîne. Spasxweş ev helbest di heştê meha siya 2021 li bajarê Qamişlo hatiye nivîsandin. Sax be, dest û hestê te sax be. Em ê biçin li dosya xwe temaşe bikin, vegerin axaftin û helbestê xwe berdewam bikin. Tamam. Belê. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya jî amade ye, ka em bi hev re lê temaşe bikin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Ê leheng ew e ku dema hesin sor bû rahilê. Kesê leheng kesên ku di çareserkirina pirsgirêkê de destê xwe dixin bin kevir û fedakariyê dikin. Leheng xwe li ber tiştên ku her kes dikare bike danayne. Çavên wî her dem li bilindahî û li kirina tiştên ku kes nikare bike ye. Jina mêrê çê derî li ser piştê. Mebesta pêşiyê me ji vê pendê ev e. Mala mêrê çê derî vekirî be û li ser piştê be jî. Diz û daberz newêrin bikevin mala wî. Navê wî yê baş û mêrxasiya wî mala wî diparêze. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan, niha jî dubare bi helbestekî dî em bernameya xwe berdewam dikin. Mamoste niha tê çi helbestê ji me re bêje? Wala helbesta li ser qaba Berhemê wan neqandî. Hema ez ê vê nabixwînim. Ê çê dibe. Em verê Kurd. Tamam. Ji ber wan kêfa xwe ji vê helbestê anîne. Ez jî bera ê ku ev berhem çap kirine. Desteya çandeyê gelekî spas wan wan spas jî dikim. Belê. Ez ê jî vê helbestê ez ê bixwînim. A belê Kurd im. Tamam. Belê Kurd im xwedî war im li cîhanê bi nîşan im. Belê Kurd im xwedî war im li cîhanê bi nîşan im. Li dîrokê wekî baz im ji hor û gor ji mîtan im. Xweda wenda nefertîtî, Xweda wenda nefertîtî bi wê jînê reha can im. Mekin pirsan li ser kokê. Mekin pirsan li ser kokê Bedirxan im ji baban im. Newal û deşt zinar û lad ji zagrosan ji zozan im. Bi vê çandê çi zengîn im. Bi vê çandê çi zengîn im ji Zaxokê ji Botan im. Cizîrî û Fiqê Teyra Cizîrî û Fiqê Teyra li ser şopê bi wijdan im. Bi şêwazên wezanyara li ser xakê nepoşman im. Xwedî nirx im. Xwedî nirxim civak nasim li şûnwaran çi mervanim Wekî Leyla û Mestûra Wekî Leyla û Mestûra bi dîrok û bi pîvanim Neyar hatî li ser xwînê bi pîlanê dizazanim. Kesên wek wan me jî hov in. Kesên wek wan me jî hov in dijî hovan bi tofan im. Çi bêbext in li hawîrdor. Çi bêbext in li hawîrdor ez im ava li ezman im. Bi ceng û şer we dişkînim belê kurdê li meydan im. Ji Qefqasya hemî Asya. Ji Qefqasya hemî Asya ne Firs im ez ne Osman im. Li ser rêya lehengên Kurd li ber çavan çi rêzan im. Bi xwendin û bi zanistî, bi hişmendî dibistan im. Heta kengî li ber destan bese Kurd û Gulîstan im, bese Kurd û Gulîstan im. Spas. Destê te sax be. Spas dikin. Mamoste niha em hinekî derbasî warekî din bibe. Mesela te xebatên xwe tenê di warê ku tu nivîskariyê bike yan meselen di sazî yekîtiyên cûda de jî te xebatên xwe di wî milî de kiriye? Belê rast e. Ez yek ji damezrênerê Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cezîrê min kevintirîn îro ez di wê yekîtiyê de hê jî kar û xebatê dikim. Heft sala min hevserokatî jê li kiriyê. Yani wek kar û xebat û desteya rêveber min rêveberî di hundirê vê yekê de kar û xebat jî kiriyê. Û heta vê gavê jî ez endamê Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cizîrê me û çi dikeve ser milê min ku ez bi erkê xwe rabim ji bo yekîtiyê Tim ez hazir û amade me. Yanî ez tenê endamê Yekîtiya Rewşenbîrê Kantona Cizîrê me. Belê. Lê ji xwe tiştên din jî hene. Meselen mînakê ku ez bînim ez yek ji damezrînerê Pêşengeha Şehîd Herekol im ku ev neh sal endamê komîta wê min jî. Û kar û xebatê me niha di meclisa a çandê de jî em kar û xebat nadikin yanî. Belê. Em niha derbasî warê berhemên te bibin. Mesela berhemê ku te ji salê heşteyê ve û heta roja îro mesela Çi qeyse berhemê te hene, hejmara wan, naveroka wan, di kîjan war û waran de mesela te berhem çêkirine, te çap kirine, te dane belav kirin? Niha di demê berê de te dî ew derfetê ku em karibin berhemê xwe çap bikin û zimanekî kurdî qedexe û ew ewlehiya dewletê ku li ser serê me û du carî ez hatim sekinandin, cara dawî 2009 de 16 roja ez di wê zindanê de dîsa jî ez mame. Tirseke hebû yanî yanî lê hema me pirtûkê xwe kom dikirin weke reşnivîs me datanî alîkî. Lê dema ku şoreşê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir ew derfet ji me re vebûn wek Kesayetekî bînçikandî û ca bîna wî derkeve. Wê çaxê me berê xwe da îca çapkirina pirtûka. Me pirtûkê xwe ca kom kirin di rêya laptopa ro me hazir kirin û me yanî me ji xwe re çap kirin. Pirtûka ya ku me hazir kir 2014 bû yanî beriya 11 sala. 2016 de yekê meha yekê me ew pirtûk a Kulîlkên Zozanan a yekemî bû min çav kiriye. Ji xwe pirtûkê min ê helbestê heft in. A yekemîn Kulîlkên Zozana, a duyemîn Vîn û Viyan e. A sêyemîn, sêyem ew Xemla Welêt e. A çarem Zindana Evînê yê. Ya pêncê Çavkaniyên Jiyanê yê. Ya şeşê pêlnameyê ew li ser pêlawaza hatî nivîsandin û ev yanî. Yani a şeşê ev e. Pêlname. Ev giş li ser pêlnameyê giş min li ser pêlawaza nivîsandî. Şêwazê Cezîrî û Xanê Wanayê. A heft ji xwe ev ev berhem ev di marecana Osman Sebrî a duyemîn derket. Aha. Ev vê berhemê xelat jî stendî yani. Belê. Erê a duyemîn derket. Ya heftemîn ew sirûda vejînê li qada têkoşînê ew jî min dabû dîwana wêje ji bo bixwînin te dî dîwana wêje li berhema nere ê hêjayî çap dikin ê ne hêjayî li nivîskar vedigerînê dibêjî yanî li ser wan bizekin. Wan jî ew jî piştî ku xwendin rapor şandin ku ev pirtûk hêjayê ku em çap bikin û ana ew li ser sekinên ku a heftemîn çap bikin. Belê. Ev ev helbest. Erê. Tiştên dî jî hene ya ji bo em ji bîr nekin roman jî heye romana qelen. Ew jî 2023 de me ew jî nivîsandî wek min got ser apê şehê bav û kalê şehîda yê ew apê Wusivê Gulo yê. Ew jî romana min ji xwe yek e. Reşnivîs jî hene, çîrok hene. Di do helbest hîn reşnivîs in. Şîrovekirin yê pirtûkek heye ew jî li ser rewşenbîrên Rojavayî gelo bi erkê xwe rabûn ya na çilo çawa û li ser rêveberiyê li ser gotarên ku min bela kirine di dema şoreşê de heta vê gavê. Min ew jî gişt tev de min kom kirine di pirtûkekê de ew jî demê pêş bes valabûn çêbibe ez ê wê jî çap bikim. Belê. Xelatê ku te stendine em xelata jî ji te nas bikin. Ê wele tev nayên bîra min ez ê hina vêjim. Erê, erê yê hat bîra te. Xelata Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem 2016 de min stendî. Ew jî li ser helbesta Silûbî bû a ku min nivîsandibû. Xelata Desteya Çandê a yekemîn ku ji bo yê kesayeta ew dan min a Kantona Cizîrê ew xelat jî min stendiye. Xelata Seydayê Tîrêj a salane 2022 de radestî min kirin min ew stendiye. Xelata a Rewşenbîrên Ereb nivîskar û rewşenbîrên Ereb ê li ser asta Rojhilata Navîn ew jî xelatek stendiye. Bawername min gelek stendine di ji ber ku beşdarbûna min di mahrecan û festîvala wana de û di şevên helbestî de ew min gelek stendine. Bawername ew jî ya Enstîtuya Kurdî li Swêd ew jî min stendiye ew Wek mîna perwerdakê li ser nirxandina helbestê bû, ser çar heyvarê me me dinirxandin, ew jî ji mir şandin, ew jî mistendiyê. Û wala hene xelat, nema tê bîra min dê xelata dawî, a dawî. Ama a dawî ez dibêjim, a dawî. A dawî piştî neh sala di pêşengeha Şehîd Herekol de gelek spas ji bo desteya çandê ya Bakur Rojhilatê Sûrî ya û ya Kantona Cezîrê û spas ji bo Hevalê min ku di komîta amadekar de ku piştî neh sala wan jî biryar dabûn ku di sala îsal de min xelat bikin ku berhemek min çap bikin. Belê. Ew jî xelat. Ev jî teb'an bi sponseriya kompaniya Şemal e. Belê. Belê. Mamoste ez hinekî em derbasî warê şêwaz bibin. Mesela te hevaltiya geleke nivîskar û helbestvanan kiriye. Hevaltiya wan, naskirina wan ji nêz ve, bêguman te lêkolîn jî ser jiyana nivîskarê ku belkî derfet nebû tu wan ji nêz ve bibîne yan jî hevaltiya wan bike. Te lêkolîn kiriye, te nas kiriye, te bihîstiye û te godar jî kiriye li şêwazê wan. Şêwazê te yê taybet heye bi te bêguman. Tu şêwazê xwe çawa dibîne? Û mesela şêwazê xwe tu dikare di nava çend hevoka çawa ji me re binirxîne? Na her nivîskarekê şêwazekî wî nayê. Bêguman. Na dema ku ez helbestê dixwînim şêwazekî mî taybet heye. Erê. Berî niha jî min wek spîkerî min dikir di gelek dera de ji demê kevn de jî min dikir. Şêwazekî mî taybet di vî alî de heye, di aliyê xwendinê de. Erê. Ev şêwazekî taybet e û nivîsa min jî taybet e. Erê. Yanî ana wek min got di dîwana min ya şeşa û ya hefta Her du dîwan jî li ser pêlewazan e. Ê ku li ser pêlewazê ku wilo wek gotê xwestin dema ku mirov ji xwe re xanîkê ava bike, avaniyekê ava bike, wilo tebût mero ava bike. Di sê helbestvanên gotin yanî yanî tenê em li tiştekî digeriyan ku em bibînin me tê de nedîtî. Heta dîwana wêje jî heta dema ku rapor şandin yanî Yanî her tişt erê kirinî yanî ji hemû alî de. Ji bo vêna jî şîwazê min di helbesta klasîk a bi pê bi pêl ez nivîsîm taybetmendiyeke wêna heye. Yanî demekê min di Enstîtuya Kurdî li ser zomê min xwend nivîskar Şevger Çolo heye ji Bakurê Kurdistanê û teban şolê sî nivîskarî bûn di zomê de û li ser YouTubeê jî dihat belakirin. Şevger got got mamoste got min piştî guhdarê helbestê te û şêwazê te kirine got ez ê li xwe vegerim. Mana xwe taybetmendiyek wan heye. Erê. Ji xwe silavê min ji vê derê heta Cizîra Bota silavê min ji hevalê min û birayê min Delal re Şevger heye. Ev şêwaz li li cem heye. Belê. Erê rast. Tiştekî xweş e ha. Carna mesela niha em bêjin helbestvanên eger bi temenê xwe biçûk bin, nûjen bin, helbestvanê belkî piçekî bi temenê xwe mezin û kevin jî hene, tu dibîne şêwazekî taybet bi wan nîne. Ama şêwazekî taybet bi te hebe mamoste û me ji xwe guhdarî jî kir yanî em bi xwe jî şahidê vê yekê ne. Destê te bêguman sax be dema ku mirov li ser xwe bixebite biweste ku tiştekî taybet bi xwe çêbike. En a rast ev e û a tê xwestin ev e. Erê. Yanî heta ku mirov karibe wêjeya kurdî na îro çima em qels û lewaz in di milê wêjeya şoreşê de. Yanî çima em hîn qels û lewaz in? Hîna me bi wek gotê xwestin me her tişt nenivîsandî. Niha ku em têkevin nav birîndara dikare sedê çîroka binivîsîne. Erê. Çîrokên wan birîndara. Di herê çeperê şer dikare bi sedê helbesta û çîroka û lêkolîna binivîsîne. Belkî heta astekê wêjeya şoreşê hatî nivîsandin. Lê wek ku dilê mero dixwaze hîn nehatî nivîsandin. Kela dilê mero ku hînik bibê hîn ew nebûyî. Lê yanî tê nivîsandin. Ji bo vêna tu dibîne ji derveyî welat ez qey a ew hevjîna Clinton bû ez ne şaş bim. Li ser Rojavayê Kurdistanê ser jineke ser jinê Kurdan nivîsan jin bi giştî nivîsan û pirtûk derxwest ji xwe kir wek ticaretê. Yanî ji derveyî welat bi dehê nivîskara hatin nivîsandin ser Rojavayê ser şoreşa Rojavayê Kurdistanê çi dibû çi nabe û pirtûk li welatê xwe bila kirin û kirin ji xwe re pere. Erê. Yani ji ber çi? Ji ber vê şoreşê nirxekî mezin û giran dayî. Belê. Nirxekî mezin û giran dayî. Gelo me yani em li ser vê xakê ne her tişt bi çavê xwe dibînin. Me her tişt em bi çavê xwe bînin. Na tu çi biyera ji 2011 bêje heta vê gavê çava dîtî. Yani berî ku em bên vê derê ez û mamoste li Facebookê nerî got te ev helbesta li ser Şehîd Yelmaz Şero nivîsandî min got belê rast e. Got mamoste te çilo yanî nivîsand? Min got yanî em her tiştî bi çavê xwe dibînin. Şehîd Yelmaz li ber çavê me ez ji Dêrikê dihatim ew diçû Dêrikê tirimbêla wî na bi ezmana ket. Teyarê lê xist bi ezmana ket li ber çavê min. Dema ku ez nivîskarek im helbestvanek im û ez nikaribim wê bûyerê û li ser wî lehengê ez binivîsînim. Nivîskar nivîsa min ji bo çi ye û helbesta min ji bo çi ye û tiştê ku ez dibêjim ez xwediyê wê min ka ji bo çi divê ez binivîsînim. Ji bo wê wina jî min nivîsand. Belê. Em ê li helbestekî dî guhdarî bikin. Tê çi me re bêje? Min dixwest hûn bêjin bî çi helbest nizanim. Ew em ji bo çi bêjin? Li gor te dimîn mamoste ji ber mesela em dixwazin tiştekî ku berikî berî niha te negotibe tu niha diriya bernameya me de bibêje. Tu çi dibe dixwaze bibêje? Helbestek beriya 25 salan min nivîsandî. A kevn e. Kevn e. Ê kam lê guhdarî. Li ser Serok Apoyî. Ha ha. Xweş e. Ez dixwazim wê bixwînim. Tamam çê dibe. Dema ku ew ji zindanê tedî ew hukm lê birî dadmendiyê de darvekirinê wê çaxê ew birin Îmraliyê min ev helbest nivîsand. Ew helbest beriya 25 salayî. Erê. Min tu guhertin tê tişê nekir. Wek beriya 25 salan min çawa nivîsandî? Wek xwe maye. Wek wêştî yani hestê min çi bûn, nivîsa min çawa bû, asta min çi bû, ew helbestê çi û û min ji xwe ev helbest min dîwana min yekemîn de û helbesta yekemîn jî. Belê, kerem bike. Îmralî Erê Îmralî Bila li ser te bilîzin balafir û natorên demê Bila bigivêşin ramanên aştî û demokrasiyê Bila stewr bikin ewrên xwe yên reş û tarî Bila hênik bikin volkana bikîn. Bila min biglînin xwe bikenînin bila bila. Mixabin xemgîn mebin hevalno ev e apo apê we apê min. Cîhan tev li hev kir, gerînekê xwe fire kir, baz bê cîman ne li erd ne li ezman. Nûker şa bûn, hêviya pakrewanên Amed xwe nexemiland. Gelo tu û zindan? Serok û zindan? Qêrîn bi zindanê ket bi dîtina te. Dîwar çiriyan, piç jê herifîn ji xwe pirsî, Çi erde heje, çi dîl bûne? Çi erde heje, çi dîl bûne? Deriyê hesin xwe tewandin li ber te û dibêjin. Wêneya te ser sînga min tê dîtin. Ramana te ser serê min hat nivîsandin. Pênûsa te kilîta dilê min, serokê min, serokê min. Çi bikim ez? Hey dîroka rûpel reş û qirêj, xwe ji min biparêze. Dil disoje, çog diricifin, mû gij dibin. Ev ne qeder e hevalno, rûpelê qederê diqetînim. Aştîxwaz im, aştîxwaz im, heger wa bimîne rewş. Tenê bangek ji Îmralî, tenê bangek ji Îmralî. Destê te sax be. Xweş e rixmî ku ev 25 sal ser nivîsandina wê derbas bûye ama mirov dibêje belkî îro hatiye nivîsandin. Dema wê de Erê rast e. Destê te sax be. Mamoste em jî nêzîkî bi dawîkirina bernameya xwe tên. Ji bo wê di dawiyê de dixwazim axaftina te guhdarî bikim. Di dawiyê axaftina xwe de çi dibêje? Banga min ji bo yê ciwana bi taybet guhdanek min bi ciwana heye bi taybet evên zanîngeha ku dixwînin û projeyê xwe çê dikin banga min ji bo yê ciwana û ji bo yê civakê bi giştî jî ku çanda xwendinê bikin wek ba nan, av û xwarinê ji xwe re. Tenê bi xwendinê mirov xwe nas dike. Bi xwendinê mirov dijminê xwe nas dike. Seydayê Cegerxwîn dibêje xwendin nebe kes naçe pêş peyda dibin pir derd û êş. Yanî em ê êş û derd û kulê xwe bi xwendinê em ê nas bikin. Ji bo vêna bangek min û hêviyek min e civaka me bi giştî çûk û mezin berê xwe bidin xwendinê. Ji bo welatê xwe jî nas bikin, ser erd û bin erdê welatê xwe nas bikin, xeyratê welatê xwe nas bikin, hezkirina xwe ji welatê xwe re nas bikin û çîrokên şoreşa xwe em bixwînin, nivîsa şoreşa xwe em bixwînin û bi giştî li ser asta Kurdistanê ku em nas bikin çi dibe û çi nabe. Belê. Gelekî spas dikim ji bo hatina te. Destê te sax be ji bo nivîsandina van helbestên xweş. Spas ji bo we, ji bo ked û xebata we ez ji dil û can ez we spas dikim. û her gav û her dem serkeftinê ji we dixwazim. Gelekî spas dikin. Bînerê me ji xwe em jî spasiya we dikin ku heta vê kêliyê we li me temaşe û guhdarî kiriye. Ji xwe dosya me çand jî amade ye em bernameya xwe bi dosya xwe çand bi dawî dikin. Ji bo we dibêjin bi xatirê we. Xwe ez di vê bûyerê de ê yekemîn li ser bûyerê ku ez hazir bûm û min dît ema ez pê re bûm. Piştî sê sala di kesayeta wî de ez wî navê bîr tînim, hemî şehîdên Tevgera Azadiyê bîr tînim. Ez vê helbestê diyarî we malbat û diyarî giyanê şehîda dikim. Şehîd Yilmaz Şero. Erê Yilmaz. Erê Yilmaz xwedî çavan lê deşta han xwe kor kiriba nedîba ew şewata can. Çirîsk û pêt bi ezman ket çiqa gur bû. Dixwim sûndê ji bîr nakim tu manîşan. Dixwim sûndê ji bîr nakim tu ma nîşan. Xwedan erk bû ji salên pir dirêj û dûr. Di sembola vejîna dilbirîna kûr. Ji malbat û dibistana şer û deng hat. Keç û xort tev kevan û tîr çirîska şûr. Buhara Kurd. Buhara Kurd beyar bû xak ziha û toz. Liv û tevger xebat û kar xelata doz. Ji ramana çemê jînê vexwar û da. Sema cengê kedan salan dikir pîroz. Perîşanî, perîşanî xem û zindan nebûn dîwar. Bi zanista dirist û rast ketî bin bar. Bi hişmendî bi wê vînê şehîd bû ew, bi biryarî li gel Zeyneb keça vîndar. Li nîvrojê, li nîvrojê li ber çavan girê darext, Qeder hat û ketî tora kesên bêbext. Buhar geş bû kulîlk sor bûn ji xwîna te. Bi dilsozî bi mêrxasî te da ev next, te da ev next. Çi ferman û çi tofan bû. Çi ferman û çi tofan bû li min hawar. Çi erdhej bû li wê çola zuha û sar, bi mohra xwe dem û dîrok nivîsandî li dewsa wê bikin jîndar gul û guldar. Şero kokî, şero kokî bi dîrokî tu ew hêzî, bi vê çandê hebûna kurd diparêzî. Li ser xwîna te îro em dibin yek dest, bi kom û ref diçin meydan bi yek hêzî. Hevalên rê, hevalên rê bi rêbaza didin sozê. Hevalên rê bi rêbaza didin sozê, veger nîne ji ser şopê ji vê dozê. Li vê qadê divê tora te zû rakin wekî tavên berî baran û bahozê, wekî tavên berî baran û bahozê. Şehîd namirin, şehîd namirin.